Ji bo hemû girtiyên Encumena Niştimanî Kurdî di zindanê PYD'ê de ev bû dorî sê heyva çar heyva dor 34 girtî di zindanê PYD'ê ne ev greva birçîbûnê ji bo ev kesana ev siyasetmedarana serbest bên berdan û bên nav miletê xwe kar û xebata xwe bikin. Bêtir fişarekê ji bo em li ser PYD'ê bikin girtiyê me berdin, siyasiyê me berdin. Bes heyata siyasî li Kurdistana Sûrî bisekinîn û dijî wê bisekinin û bêtir em dixwazin quwê Kurdistanî, munezematê hiqûqî, mujtema medenî dextê li vê munezemê bikin PYD û hevalbendê wê ji dev ji van kiryar û siyaseta xwe çewt berdin. Bi rastî ev greva birçîbûnê ji bo ev hevalê me yê ku di zindanê PYD'ê de ne û sereserê her Kesekî siyasî dibîne dijî kesê siyasî ne. Bi rastî ev siyasetê wanî çewt wê me dawiya wê wê li ku be. Ême em dixwazin wek kurd em karekî ji kurditiyê bikin. Bi rastî ev karê hanê ne xidmetê dide mesleha kurdî û kurda ji hevdû dûr dike û dijî mesleha kurdîtiyê ye. Em bi rastî ev giravbûna birçîbûnê sê roja li Encumana Xwecehî Serêkaniyê em pê rabûne ji bo vî karê ev kiryarê wanî çewt rojane miletê me bi girtin didin û di bin tezîbê de ne û her mile her kerse her xortek di Sûrî nemane di Kurdistana Sûrî kes tê nemaye. Peyama me ew e ji va biraderan re em dibêjin, em dibêjin tu carî yek alî wê nikanibe jiyana siyasî yek bibe, tu carî siyaseta yek alî wê nikanibe wekî serkêşiya miletê Kurd bike û tu carî bi va siyasetê bi vî rengî û siyasetê wekî dibêje îqsaê û tehmîşê û siyasetê wekî lêdanê wê nikanibin jiyana siyasî di nav Kurdê Sûrî de têk bibin. Em wek tevgera siyasî bi salan e me xebat û nîdal kirî û nîdala me nîdaleke aştiyane û silmî bû. Me xebatek mezin kirî di warê wekî dibêje siyasî de bo berevanî di ber mala miletê Kurd de. Em ê berdewam bin bo berevaniyê di ber mafê miletê Kurd de û em ê dijî hemû kiryarê ku hedefa wê ew e ku jiyana siyasî di nav miletê Kurd li girê Sûriyê de têk bibe.